Êvara te ve bixêr û îda we te ve pîroz dikin. Û xêrhatina mêvanê ezîz dikin Firîq Faroq û Dîndar Koçer û hevalê li gel wan jî. Û niha jî zarokên rojê duaya êzî pêşkêş kin, kerem kin. Bi destûrî Xwedê Êzî Êzî naveke ji navê Xwedê Siltan Êzî bi xwe padşah ye 1001 nav li xwe dane navê mezin her Xweda ye Siltan Êzî tu yê li erda wê li ezmana tu yê li behra wê li binyana tu yê li zara wê li zemana miraza em ji te dixwazîn dîn û îmana Siltan Êzî vê kinyatê bikartînî, vî esmanî bê stora dwestînî, heka Xwedê kir Êzdî ne, ser navê Siltan Êzî ne, em bi ol û erkanê xwe razî ne, em ê dikêmin Xwedê temam e. Û em dixwazin bêjin ku bîrhatina Ala Kurdistanê sibey hevdey meha 12 ya li gelê Kurd em pîroz dikin. Û niha jî Osman Guden serokê mala Êzdiya çend gotinê xwe bêjit bila kerem ket. Xwişk û birayê hêja, hemû mêvan, dost, gelê me yên hazirbûyî. Ez bi navê Rêvebiriya Mala Ezdayî bajarê Kalka bi xêratina we dikim. Û dibêjim Îda Êzî li we, li Meclisa Rihanî, li Bavê Şêx, Mîrê Êzdiya, hemî Êzdiyê cîhanê, gelê Kurd, Serokê Kurdistanê, şervanê Êzdiya û pêşmergên ku îro di sengerê şer de ne li hemberî terorîstê DAIŞ'ê şerê xwe dikin pîroz dikin. Îro 16 meha 12 2016 Em Îda Êzî pîroz dikin. Li vê derê mêvanên me yên ji dûr hatine, birayê Ferîq Farûq bi xêr hatiye, berpirsê Liqa Amediyê ser çava ji Kurdistanê. Xatûn Pervîn Bîlgîn, helbestvan û nivîskar Biraziya Şêx Seîdê Pîran yê Paloyê bi xêr hatiye. Birayê Dîndar Koçer, dilsozê civaka Êzdiya û hevalên me ên dinê ku em navê teva nikarin bêjin dîsa bi xêr û silamet hatine. Ez vê îdê li hemî endamê rêvebir û her kesekî ji vê mala xweş û delal re bi we alîkar pîroz dikim. Em dizanin rewşa miletê me û welatê me Kurdistan Her wiha civaka me ya Êzdiya li wê derê gelekî aloz û tengav û tengasiyê de ne. Lê em dîsa jî hêvî ji Êzdiya dikin ku cî warê xwe bernedin. Rast e terorîstên DAIŞ bi navê Îslamê xedreke mezin li me kiriye. Fermanê 74 a li me rakirine. Lê bira ew terorîstên DAIŞ'ê baş zanîbin, rihê cangoriyên me yên wan fermanê berê ku xûna wan cangoriyê fermanê 74 a hatiye avdan û şitilye. Şitla wan du sal ye. Ew ê bibin dar û her hemî gelê Kurd wê fêkiyê wan dara bixwe û ê li wan li Êzdiya hemî xweyî derkeve. Çend gotin çend gotina jî dixwazim ji birayê me Êzdiyê bi taybet Başûrê Kurdistanê re bêjim. Bira hûn baş zanîbin. Ew ê ku îro ji ser milk û malê xwe rabe, êdî ew nikare careke din hêsan bibe xwediyê mal û milkê xwe û cî û warê xwe. Me Êzdiyê Tirkiyê ew derd dîtiye, em hêvî dikin û nebînin. Hûn me têne mînak ji xwe re. Dev ji welatê xwe bernedin. Ez spasiya we hemiya dikim ku we ev wextê xwe yê zêrîn da me û guhê xwe da me ev çend gotin bi me re parve kirin. Ez dibêjim hol hola Tawusî Melek e. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Pêşmerge, gerîla û wan şervanên Êzdiya ku yên ciyê bav û kalê xwe di rojê teng de bernedan. Bijî Kurd û Kurdistan. Spas. Navê Xwedê mezin û dilovan li pêşiyê cejna we hemûya pîroz dikeyn. Navê xwe û bi navê Liqa Hejdê ya Partî Demokratê Kurdistan Amediyê spasiya malê Êzdan dikim li karka ku ev rûke em daxwaz kirîn û geneva amade bîn vêrê. Amadebûna me şerefeka mezin e bo me. Gel hewa de ev rûke li vêrê amade bûn. Bi rastî keyfeke xweş e. Cejn bûye xervebûnekî vêrê. Bûye cihê hindê ku ihtimala çend roja mirov hê ku du nebîn piştîngê lê ku tu vêrê bibînî. Evel nav me Musulmana hêşta çênebûye tiştekê baş hewê kirî. Destê hewa xweş bît. Tiştê baş ku mişkay Osmanî Gulê bû bi rastî keyfa min gelek pê hat spasiya wî dikim ku ev mala mala her kesekî ye bo xizmeta gelê Kurdistanê ye. Bica bêyî ku temaşe bikin kane ev çi leyen e û çi siyaset e û çi hizb e û çi kî ye. Û ev jî bi xwe bi xwe Sengeka mezin, wezneka mezin dete vê malê. Rengê hindek malê dî hebin, vê rengî nebin. Belkî ew delîva ew çêdikin bo hemî xelkekî, ew delîva bo hemî çikane bît. Lewma ev bi xwe jî cihê destxweşiyê ye û cihê spasiyê ye. Her heremê Kurdistan sterkên in. Herema min Pîran e. Pîran guleyên serhildane Kurdistan e. Kalikê min Şêx Ebdurehîm guleyek teqand di nav dilê dijmin tirs tirsand. Biryara hebûn û tunebûnê da yan Kurdistan yan neman. Eman ey eman, cîhanê yeman. Me li ber ber belafirê Tirkan me gulan bersîv dan. Pîr im, pîran im, Kurd im, Kurdistan im. Malîk vêran im. Her herem sterkek li asîmanî ye. Lê welat bi xwe asîman e, jiyan bi xwe welat e. Welat Kurdistan e, ez Kurdistan im, Kurdistan jî ez im. Gelê mêvana, hezkeriya, cînara, miletheza Eyda we gişka pîroz dikim. Eyda Êzdît. Eyda Êzdît salvegera dinya me ye. Roja Eyda Kutasiya Êzdît a roja roja îro. Dinya hatiye çêkirinê. Sava me heva dinya. Ruh berda hatiye danînê 5 roja de. Lê em sala xwe teze bîstiyekê ma siyan derbas dikin. Eva salvegera dinyayê ye. Sala we gişka, eyda we gişka pîroz be. Miletê Êzdî ew milet e wekî dinyayê de dora ewlin eva eyda da derbas kirinê. Eyda we pîroz be. Gele eydê we derbas kin. Eyda we ya miriya, ya zêndiya, ya hazira bigihîjine gele miraza. Li pêşiyê Îda we teva pîroz bit. Îro şerefek mezin e ku ez li vêrê me û ser navê xwe û hevalên xwe li Hollanda pîrozbahiya we bikin û supasiya mala Ezdayî Tinirkalkarê û bi taybetî Kek Osman ku dawetnameş me re şandibî. Mixabin hevalê me geleka neşiyan bên îro Kek Osman. Wan teva pîrozbahî bû hinartibûn bo roja rojiyên Êzdî. Gelek axiftinên balkêş hatin kirinêş alê kak Osmanî ve tê di bîra min destpêkê de ka carê wan çi zehmetî kêşandin heta vê malê ava bikin. Ku ev mala hinêjik ku mala Kurda wek mala Kurda ez hesab dikim ne bi tenê ya Êzdî ya bi tenê ku hindek kes we bêjin her çende mala Ezdayî ye û em hemî ji Ezdayî ne. Min divêt ez behsê rewşa Êzdiyayê bikim xaseten li Şengalê. Mixabin vê dumahîkê em dibihîstin çi pirêka televîzyona bit, rojnama bit yan ji sosyal medyayê bit ku hindek kesê diheyn mixabin ez ê vê gotinê bêjim bes bazarê bi hestiyên miriyên Êzdiya bi xwîna xelkê Şingalê dikin. Ev e cihê rûreşî û şermezariya wan a ye ku siyaset û bazarê bi xwîna şehîdên Kurdistanê bête kirin. Em hîvîxwaz in ew hêzên li çiyayê Şingalê û dewrûberê Şingalê yên ku ne meşrû ji wê derê derbikevin ku ew menteqe bête avakirinê û êzdiyên kempa de û derbeder bîn careka dî vegerine ser cih û warên xwe û ew tecrûba ku li Bakurê Kurdistanê bi serê êzdiya hatî li wêrê dubare nebiteve. Dubare cejna we pîroz bit û hemû rojên we cejn bin û zor zor spas. Dayê dîsal me fermane Fermana 74 e Dijmin gelek bêwîjdan e Êrîşanî ser êzyan e Wek 1400 sal berê Dîsa êrîşanî serê Şengal kirin gola xwînê Cardin vekirin devê birînê. Hey! Hole, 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 Tawusî Meleke Sare, hole, bijî Kurd û Kurdistan! Dez û bidilê dayê desî xizû bigirîne Bir rextan û biçekan billez bil bixemlîne Dez û bidilê dayê desî xizû bigirîne Bir rextan û biçekan billez bil bixemlîne Oy Kurdistan Kurdistan navê te çi şirîn e Dinya alem dizane em şer dikin ji bo te Dinya alem dizane em şer dikin ji bo te Wala ji bo cejna Êzdiya ez îro gelek kêfxweş im. Civata me bi vî rengî kêf dike, şahî dike, li hev civiyaye. Ji gelek ciyê dûr li hev civiyane. Em dibînin zaf zaf xweş e. Yanî Kurdistan li vê derê ye. Miletê me li vê derê ez gelek kêfxweş im rastî gotin êdî nemaye meriv çi bêje. Ez cejna hemî gelê Kurd û Kurdistanê û car din dubare Meclisa Rihanî mala Bavê Şêx Mîra pîroz dikim. Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî îda wî pîroz dikim. Ez zanim ku ew çi di bin barekî giran de ye ji bo gelê xwe ji bo Kurd û Kurdistanê. Lê em ê tev li pişta wî ne û ew ê ji bin wî barî de rabe. Ew kul di dilê wan de namîne. Spas dikim ji bo wî we jî hûn li virê amade bûne. Zor zor spas. Her we bû, her we nebû, her we bû, her we nebû destvala çargûşê bû goşê bi go şev zêde bû ser milê canê min bû dayika te ne lê mal bû bavê te şêxul hev bû kêf kêfa min û te bû her kêfa min û te bû. Cejna Rojên Êzî li tevayê Êziya pîroz dikim û li miletê Kurdistanê weke pîroz dikim û taybetî Serok Barzanî pîroz dikim. Înşela saleke xêr û xweşiyê bi ser miletê Kurdistanê û înşela ev DAIŞa nemînit û sala 2017 saleke pir xêr û xweşî bit û serbixwe Kurdistanê taybetî Kurdistana Iraqê. Saleke xêr û xweşî. 16 xelatî kir xelat Kurdistana me jî anî. Pêk me bikin gazî, pêk me bikin gazî Bijî bijî Kurdistan, bijî bijî Kurdistan, bijî pêşmergê qehreman. Dest bidin darê tîvingan ey pêşmergê qehreman Me pêkve sozek dayê yan Kurdistan yan neman Me pêkve sozek dayê yan Kurdistan yan neman Pêkve bikin gazî pêkve bikin gazî Bijî bijî Kurdistan bijî bijî Kurdistan bijî pêşmergê qehreman. بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زماني كردي بخش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زماني كردي بخش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زماني كردي Beyda fekiye Kübra Khaniye Kübra Khaniye Zamanı Kürdi Beyda fekiye Kübra Khaniye Kübra Khaniye Zamanı Kürdi بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زماني كردي بخش آوازه Ez îda êziya hemû ga pîrozî dikim û ya malbata xwe û înşallah her sal xêr û xweşî bikin û înşallah kîşket me ji destê kafir û zada bêne derê xêr û xweşî û gelek sopas û xêr hatin. Şingalamın dike heva Kapamışlu kamu havas Şingalamın dike havas Kane Ahmet kane Butan Rabbin tevahrame veren Misal merakirin ferman Egri daye melafine Megri daye melaline Megri daye melaline Rabbin tevahrame veren Misal merakirin ferman Megri daye melaline Megri daye melaline Hemû îdê te pîroz bin, îda hemû êziya pîroz dikim, ya serokê Kurdistanê û hemû pêşmerga. Dike hewar. Ez pîroziya pîroziya cejna Êzdiya hemû li alemê dikem û taybetî li Iraqê Kurdistanê dikem û ev cejne cejneke pîroz e bo me ya rojiyê Êziya û vê gavê jî em şahiya xwe dikin dîlan şahiya xwe dikin li mala Êzdayî ya Kalka em hemû famîlekên wan Êzdîne û bijît Kurd û bijît Kurdistan û bijît Pêşmerge. Zor spas we dikim. Spas bo memnûn. Diyarbekir mezin e le, Diyarbekir mezin e. Keçik nêvana min e le, keçik nêvana min e. Kemer zêr û bazin e le, zirav û rinda min e. Delal e, delal e, delal e, delal e, delala min. Kemer zêr û bazin e le, zirav û rinda min e. Delal e, delal e, delal e, delal e, delala min. Tu nûrê nûranî şema me bike tu berf û baranî dotma me bike şema tu bi xeratî şema me bike tu bokê bûkanî dotma me bike keçê tu bi xeratî. Em serkeftina cejna rojê Êzî ewil pîrozbahiya bavê Şêx dikem seroka civatiya Ruhanî, pîrozbahiya gelê Êzidî û mala Mîra, ez pîrozbahiya tevê miletê Êzidî dikem û ez ji Xwedê dixwazim îro roj ji ber van keçik û jinê destê DAIŞ de ew jî azad bin îro roj de û ya Xwedê harîkariya hemû miletê Êzidî biket û spasiya qinatê we ji dikin û xêrate ser çava bo vê derê û mala Êzidiya Kalka. Bajoxere Mêrdînê û lêlê Osmano Osmano Bajoxere Mêrdînê û lêlê Osmano Osmano Bajoxere Mêrdînê Osmano Osmano Bajoxere Mêrdînê Hemîna mêvano la. Mêvanên çavên şînê û lêlê Osmano Osmano Mêvanên çavên şînê û lala Osmano mêvano. Mêvanê xatûn Zîne Osmano Osmano Mêvanê xatûn Zîne Hemîna mêvano la. Îda tevayê Kurdan ê Êzdiyan hemî pîroz dikim. Em Kurd, em Kurd hemî li ser Êzidatiyan in. Dînê Kurdan Zerduştî ye û Êzidî in, hemî Êzidî in. Çi bêjim? Ez di nav we de, ez îşev di nav we de gelek şa bûm. Gelek şa bûm. Memnûn bûm. Lo dilo lo dilo lo dilo yaman lo dilo lo dilo lo dilo yaman ne kadar mazmun zalim eman ne kadar mazmun zalim eman talime çün pirim. Lê lê û lê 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 yar gewrê yar gewrê yar gewrê yar gewrê Wî! Herê Heso herê Hesoy! Law tê bê qet tiliyê min bi destê wî vekirine te dibînî?